Baş hêvîdar dehemîn fuara navdewletî ya pirtûkên erebî ya Stenbolê yê di roja sêyemîn de yê lewra di nehê tebaxê de dest pê kiribû û wê hefta hevdeh mehê jî wê berdewam bike. Bêguman ev 10 sal in ku ji xwe ev pêşangeh li bajarê Stenbolê tê kirin û herwiha li derveyî welatên erebî jî fuara herî mezin a pirtûkên erebî jî tê dîtin. Ji loma jî gelekî bi asayî û normal jî tê dîtin em dikarin bêjin ku ji ber ku li Tirkiyê derdora 5 milyon nüfusa ereban tê gotin, hejmareke zêdetir ji xwe penaberên Sûrî û herwiha niştecihên ereb jî li bajarê Stenbolê henin. Ji loma jî ev fuar bi em wekî ku niha xuyayî bi eleqe û beşdariyeke zêde bi rêve diçe. Sala par 120,000 kes serdana vê fuarê kiribû, niha jî ji 30 welatan zêdetirî 300 weşanxane jî beşdar dibin. Ji xwe fuar jî ji aliyê Komeleya Navnetewî ya Weşangerên Pirtûkên Erebî ve tê sazkirin û her wiha Wezareta Çandî ya Tirkiyê jî piştgirî didin. Weşanxaneyên ji gelek welatan yên wek Misir, Lubnan, Kuweyt û Sûriyê, her wiha weşanxaneyên Erebî ên ji Almanya û Brîtanyayê jî beşdar in. Naka em berê xwe bidin beşdar çi dibêjin? Merheba bikum hel mumkin? Em dikarin ku hevpeyvînekî kurt bi we re bikin. Gelek spas bo we. Mumkin? Derfete silav li we be. Hûn ji ku derê hatine? Em ji Sûriyê hatine. Yani rewşa vê pêşangehê çawa ye? Niha pêşangeh gelekî baş e, gelekî serdanker hene û em gelekî dilxweş in li vir sûdê jî dibînin. Gelek spas bû. Weşangereke ji Sûriyê bûn, vê derê pirtûk tên firotin ka em berê xwe bidin aliyê din. Niha li vê derê em dibînin ku standên bi taybetî ji bo derbarê Filistîn û Xezeyê de gelekî hatine vekirin. Eleqe ji bo wan jî heye. Üstad merheben bikum. Silav li we be, rewşa we çawa ye? Hûn ji ku derê hatine vir û ev pêşangeh çawa ye? Ez ji Trablus Libya hatime Ebû Meymûne hatine ew niha li vir jî zêdeyî 10 rojan em li li Tirkiyê ne û li ev qederek em dên yani amadebûna me li vir hevdem bû li gel vê pêşangeha pirtûkan me xwest ku serdana wê bikin û em gelekê dilxweş in ku em niha wan pirtûkan bi zimanê erebî li vir dibînin çi bi erebî bin an bi xwendina îslamî bin yan di warê din de bin. Gelek spas. Belê ev jî müşteriyekî bû ku hatibû vê derê ew dike. Vê derê niha hêvîdar dema ku em nêdin ji Iraqê sê weşanxane beşdar bûn, ji Herêma Kurdistanê tu weşanxane beşdar nebûnin. Piraniya ji xwe pirtûk hemû erebînin em dikarin bêjin ku lê belê qismeke hindik bi jî pirtûkên bi zimanê Tirkî heye, bi zimanê İngilîzî heye û her wiha jî Îranê du weşanxane hatibûn wê derê jî çend pirtûkên bi Farsî henin lê belê tu pirtûkên bi Kurdî nînin û her wiha pirtûkên derbarê Kurdan de jî em dikarin bêjin ku tune ye. Di fuarê de niha wê rojên îmze, gotûbêj û çalakiyên çandî jî wê bêne lidarxistin. Li aliyê din dema ku em nêdinin li bazara pirtûkên erebî li Tirkiye gelekî heye ji ber ku dibistanên Îmam Xetîban heye li aliyê din îlahiyat henin li van dera jî bi dê hezaran xwendekarên ku zimanê erebî hîn dibin jî henin ji loma jî sala wext dema ku em nêdinin nêzîkî 100,000 pirtûkên bi zimanê erebî têne firotin her wiha gelek pirtûk jî bi zimanê Tirkî ji bo erebî ya ji erebî bo Tirkî jî tên wergerandin tên tercüme kirin. Ka em berê xwe bidin vê ev weşanxaneyê ji Misrê hatî merheba bikum. Keyfe Silav li we be, rewşa we çawa ye? Hûn ji ku derê hatine û pêşangeh çawa ye? Em ji Misrê hatine. Em ji Misrê hatine. Bi spas ji bo Xwedê yani baş e, aram e û spas ji bo her tiştê. Kijan pirtûkên we gelek têne firotin? Yani gelek pirtûkên me hene yani weke pirtûkên Şeyh Ferîd Ensarî, Şeyh Ebu Udde yani gelek pirtûkên cuda hene, Şeyhê Botî heye yani hemû pirtûkên we olî û İslamî ne, piraniya wan İslamî ne, gelek ziman û mêjû fiqh jî tê de hene. Gelek Yani spas. piranî dema ku em nêdinin ji xwe. Pirtûkên wan jî pirtûkên ser olî nin, dînî nin, îslamî nin. Bêguman pirtûkên wêjeyî henin, pirtûkên siyasî henin, felsefî henin, yên ser tenduristiyê jî henin. Lê piraniya wan hemû jî em dikarin bêjin ku li ser dînî yê, olî yê. Niha ew fuar nehê tebaxê de dest pê kir û wê heta hevdê tebaxê jî wê berdewam bike. Îsal tê çaverêkirin ku derdora 130 heta 150 hezar kes jî serdana vê fuarê bikin. Dema ku em lê dinin herî zêde jî Ew niştecihên Ereb ku li Stenbolê û li bajarên din dijîn, li Tirkiyê dijîn, ew serdana vê fuarê dikin. Gelekî spas Omer Sönmez tu ji Stenbolê.